جبرنا ما يقدن آدنگ جواکی افدم و حمود ما خوش بینرین هجا ام به هفتهجی لآمدنه ام لکوچه و کلان آمده و برنامه بوه آماده بکن. مجرد ما لسر کشتن نارین گرانا حیصالیه. نارین گران 21 طبقه لگنده چولیه. بسر نفچه رزان آمده و هاتبو ونداکرن. پشتی 19 روزاد یعنی روزا 8 ایلونه لدوی و نوال آنگو چمه لبنیا گند هاتبو دیتن. بریا کو جنازه نارین وره دیتن و پشتی کو جنازه و هات دیتن جی گلک پرس و گمان دسری رایا گشتی و خلکه دا هبو و هیجی اف گمان و پرس بردوام دکن. اما جی ایروش خلکه آمده در حق کشتنا نارین دا بپرسن که خلکه آمده در حق کشتنا و زارکو حیصالی دا چه فکره؟ برنامه ما دست بید که بینرین ایجا. لآمده الگنده که بر آمده نارین گران حیصالی سبیه که بچو کو بسوجو بگناه بو هات کشتن تو وقت دایگه که وقت جنه کرد در حق وی دا هسته تا چنه تو خواهدی چی بیجی؟ برکتن زاروک میجی هن جان جدلی مچو yani pır xemgin bun. Amadiya me bira gede emri wan dirêj be bira rahat bin, özgür bin, bira xwendevan bin, bi kes û xwedî bin. Bira li ser nigê xwe bibînin. Bira dünya bigedar bimîne, ne ji mezinar, ne bi vî qaydê. Ez dayikim sê gedê min hene, sê zarokê min hene, ez nenûkan bi dünyayê nadim. Ama damekî ji bo van gedan mezin bibin, van zarokê me mezin bibin, ser nigê xwe bisekinin vê cehaletê binî nigê xwe beheciqînin û bira narîn ê wek narîn bes bifin qurban. Li gorî te hinekî kuştina narînê ji ne polîtîke siyasî ne? Nizanviya nefikirim. Nafikirim. Heşê xelkê zelal nakin, heşê her kesî de pirsek heye, dibêje çawa bû? Fikir nakim. Sadece ew keçik bu qurban. Tu çi fikirî keko yani narîn keçikeka bêguneh û bêsûc bû hat kuştin hevalat te gelek tiştê xweş dibêje bila zarok dinyayekî azad were avakirin û zarok tê de bijîn. Tu çi dibêjî dere? Valla ma em jî dibên bi zarokayê û jinayê û en son bi mêrayê. Em vêya dibe yani zarok daha qutsal in zanî. Yani mirina narîn tê got di gundê jî sıxintiliye polîtîke jî îro AKP'lî derin û şovê dikin. CHP'li darı şovet ki ket ser gerçek olay nadı. Kê kuştiye, çima kuştunun, ji bo çi kuştunun. Sebep çiye emweyad persin. Narin atiye kuştur, ha narin xizak şahit zani. Herkes xudi evlad. Ne xudi evlad cigere, kezebe. İnsan kezebe ve adi bişevte. Zani bahreni jvante. İro vay pazda 20 roye, vay 25 roye. Ya bir sahibi digirin. Zanım ya gırtın, iddia ki. Devlet açıklamış ne? Yani devlet İro mahkeme ya da mesela hakim ne becej bu çıkır. Sadece tutuklama atıyorum salim gral veyahut api. Heşê xelkê zelal nakin, şolî kin. İnanmcı veyahut beş. Ana ez şahsen yani vatandaş ki melli neren kafe mana hazar sorit eden. Yani acaba değil her roy tişkid be. Açıklama gibi ki zaten devlet İro imkanı ve her tişi istihbaratta ve bilgi ve kare kişilerke. Biradar hayro teyit go tamamı Türkiye serve medya seke, yerel basın seke, sosyal medya seke, gündem ki seke. Ya zarok yatiye kuştu zaten şu dünya viyale bu melek. Ama kara melek zaman bu çatiye ke kuştiye insan zanı be. Jerkiye, sedem çiye, çima hatiye kuştu. Çiye neden çiye emci veyad ben yani. Ez şahsen ana elli diyorum ve İro seçar ve mesela cenaze vatiye en zaman bu çatiye kuştu. Peki ez vej işte pırsım yani mesela ev tarza galip ensari olur. Vekili AKP kuvvet dağıyanı da malbat dostemeye hentişt heye emni kararını eşkere bikin. Ligori te ne açıklamak skandalı? Etik ne? Ne doğruya? Yani o zaman çeşitli bir olay ki ve eci güçlü aile gibi ya havale mine iro vekil be ana şahsi be ana normal cumala soruyor bu peya normal bir vekili Diyarbakır'a. Vadet pey ve ister istemez insan de be acaba wan kollamış ki gerçi derke de açıklama kır gomenj bu soruşturma gizli gavekir. Ama gene ne gotana. Kid be bira ve iro navi çiye HDP'ci hayş ne havvekili yek jibe kabul nakim. CHP sezgin tarih kuliş bes kabul nakim. Galiş bes kabul nakim. Çünkü bu korumuş ki demek ki dostu ve be bunu korumuş ki o zaman alo velo ya da Fatma Ayşe bira ortaya minin. Gariban bira minin. Ama yani vicdana kabul nakim. Ha Galip, ha HDP, ha CHP. Se vekil derkistinin ver. Yani se partiye. Ki jibe yes kabul nakim. İnsani olarak tepki alma yani aile nasıl ki veyahut da devlet etkin veyahut da AKP'li veyahut da nur vekili olabilir.
Ama tu nikari veya beş. Tu beş. Gerçi ve roy doji. Perjimleyen eri de yani bu siyasi şey kalbinin siyasi. Tu var ne beş zaten nakal siyasi. Eş veya dem yani. Ama Xudi hakevine ile ki kirbe Xudi Teala dkezeba vir derxe. Dicani vir derxe. Yani zor ha. İnsan ki haysali. Tu derheqê narînê da çi difikirî? چی فکرم والا تشتکی تاریخ یاد که yani بفكرة فيها تشتكي تعريه يعني وان تشتكوا إذا دكن أزيك جوان باورناكم از قتنا فكرمكم وان تشتكوا أو إذا دكن وسايا تشتكي دنيا هي Lê narîn te encamê de zarokek bêgûne bê suç bê hat kuştin tu derheqê vê de hestê te derheqê de çi wek dayîkekî? والله مرة برزة غمجينة يعني مرة ده فكرة عقلي مرة قبولنا يعني جبي هوانا تي في هو في تيرا جبر ويجي مرة نزانة بجتشلي بمن تشتكي تعريه بيا يعني Zarîbûnekî çawa elgorîte yani tilya hinek hêza te daye. تلي هنا كي هزت ده هي جبر وي وكريناي خويا كرن Dewlet ne mecbûr e vê demil dest zelal bike? دولة tabii مجبورة ama tarihte جبر كتلتها هي جبر وي زلال نابا يعني Ji bo ku êdî cîhanekî azad ji bo zarokên me were afirandin daxwaza te çi ye? والله بهيبي ماكو هركس وك انسان بيجي وحرمتها وانج جيانا انسان راوج اي زاروكا راوج اي حيوان راهبه وج ج خزاير راهبه وج هر تشتي راهبه از بهيبي ماكو انسان يوسا بين اباكرين ما بينش بيجي نزان بيجم يعني Tu derheqê kuştan narîn de çi difikirî? كنت تفازانم ميت واجان وحزب الله جي واوكن واي ده اوكي واندا درتي مختار بخدري هم تفجي هم مختار هم درمكار هم دولت را ilişkiliye hem jî de اوكي da xuda parê da qayıttiye yani buan evka ve cephe evk zerketiye cephanelik zerketiye örtbatkin kapatkin tibejişe Kuştina zarokekî çiqa meşrû ye çiqa rewa ye? خود بلا هم ده کم میبینی چه نکا آن چیز به تمام دبه هر تشت به اما سبیکا که بینه 10 سالی 7-8 سالی وای 2 سالی لی اوکی 2 سالی aynı durumda do herhalde ya küfre ya ne düşkün tamam insan her işte ava çiz bekliyor ne fakat ne bizaru kara ne falan Vê zarok nê kuştin. gene ne kuştu ne kuştu vay diye kuştu Narîn guran keçika heysalî hat kuştin. Tu derheqê narînê de çi dibêjî? Yani ailevi gış suçlunun az hani apevi diyavi kesin tişki kız ditiye de apevi diyayı tişki kriye yoksa kızık jibo çı hani hat kuştun yani hat hassaliye yani emnizanın inşallah iro dava haye jixo inşallah dava ki hoş derkeve. Kujer qatil kimin wen ceza kirin? Eri böyle yani em duhazın ki ceza ki hani apevi yoksa diyavi ki kriyese brevi ki kriyese inşallah ceza ki bigirin yani. Zarokek tê kuştin zarokek bêgunah e. Sucê zarokê çi ye? Zarok gereka were parastin gereka zarok were muhafazakirin ne wisa? Tabii ki de yani şimdi yani Kurmancı bêjeşkerim. hani şu Kur'an kursu teymali acaba çidi tiye de gede hatiye kuştun yani em zede üzülmüşmün Tekirdağ evz du sale gede hatiye istismar kırına evzi pir zora meçu em pir üzülmüşmün yani hani Enbiya ama unutmuş ne kirin vi olay kidini derket emnizan yani ülke deri kederi emnizanın yani. Ez bingeha ve cinayeta ve katliya ve ez viyat fikrim. Ya brasti rızandıneki civati çeviye. Rızandıneki zihniyeti çeviye. Rızandıneki ali olij çeviye. Yani oliji xarakırın. Örfü adet şi xarakırın. Amkanı usajı bejim. Ya brasti yani tene narin evyaji bu minak. De civata mada gelek ev vaka ku embejin vaka narin denkçene bu beji hat ve çekirin.
ev jî bû mînak aslında di nava gel de jî hişyariyekî mezin çêbû. Ez karim wisa bêjim. Ji zor ji ayla wê jî zor nihayetindeki gedekî bu. Yani cankî bu. Guney yani. Yani kuştina zaruka maqê meşruye o zaruk gereka nên parastin nên xwedî kirin û xwedî li wan nê derketin gorî te. Tego çabi. Yani zaruka gereka xwedî were derketin zaruk ne ji bo kuştinê ji bo jiyanê hatine zaruk. Ji diyo bavê merinin ne ji merî jî. Yani diyo bavê merî me hatinin vê dünyayê seba me qayîte bin. Kin zorê merî jî derin, merî dibe ana gedê merî jî wer biya ji ailê merî jî wer bike. Yani tiştek ayb û zora merî jî derî û memleketê merî jî tişkî a derdikeve. Yani Gereka sedemê mirina wê jî were derketin wisa gereka dewlet ser vê yekê zû derxe û hişê xelkê zelal bike. em dixwazin tiştê çi bise bira derkevin, hundirê me jî hundirê wa jî bira temîz bin. Yani çi ew wise bira derkevin em jî bi xweş ewkin yani. Yani dibe diyo bavê wê niza apê wê niza çerkirinin vana nexweşin. Kuştina tu zarokekî tiştekî ku bê pejrandê tiştekî masûmane nîne belkî jî ji ber medya civakî ev zêde de şîfre bû zêde bertek gel nîşanda lê gelek zarok wîsanin yani wî gundî du sê keçik berî wî xwestina xwe intihar bikin hê zariyê ku hene jî em nizanin ku akûbeta wan çi ye yani parê ez viyanê ew divînim yani polîtîk jî divînim kuştina narînê. Kuştina zarukan bir giştî ne politika taybetî li Kurdistanê? Bêguman yani kuştina zaroka evê ku nizam binî amrazên leşkerî da tên pilçikandinê zarokê ku tên kuştinê yani salê notî da jî wisa bû niha jî wisa ne. Ez divê qenaetê da me. Yani henekî ji daxuyaniya siyasetmedarên iktidarê ne skandala li gorî te dostên me ne malbat em nikarin eşkere bikin. Yani ew ji xwe daxuyaniya ensarî oğlu bi serê xwe skandalekî pir mezin e. Wek dostê malbatê nîşan da, wek nêzî xwe nîşan da, evana ji xwe têkiliya wan bi iktidarê re hene. Têkiliya wan bi generalê viraj ye, ew dozgerê ku li vir e xanima vî generalê ku berê Daxuyanî da. berê yani ji xwe serê ser da pêşî dûra ji xwe gotin ew qedexe kirin yani ji bo ku ev xeber bela bive gel nasipke meselê aşikar bi pêşî vî tiştî girtin. Ama parî berê me got ji ber medya civakî ji ber wî ew ku bela bû êdî pêşî dikarin vî tiştî bigirin. Niha ji vê kelê şûn ve cenaze ji xwe dîtin dewlet rayedar ne mecbûrin serê civakê raya giştî zelal bikin. Bêguman wisa ne divê ku wisa ve ya parî vicdan heve ahlak heve divê ku wisa ve yani tam li gorayê xwe divên hukukeke lê di navbera hukuk ahlak û vicdan da têkilîkî jî gelê heve. Evê vane ew hukuk li gorayê xwe divên hukuke lê vicdan tune ahlak tune belkî problema ku em dijîn jî ev e. Yani ew suçekî gelek pir mezin e. Çünkü zarokekî yani çi suçê gunehê hebe û berek zarokekî bikuje ew zarok çi kiriye çi gunehî hebû ev ya kuştin ve ev du çawa organize bûne yani. Meyana yani agahî em dinêrin car dibên apê awa bûye car dibên birê wê royê me got hepkî birê ye ew jî girtî narîn girtin dan wê yani cenazeyê wê dan me got belkî birê jî yani baş be ya wê be mi dî îro dibe apê min niza canê min e niza wê me ne apê min nekiriye veka bavê min e lewa xwe tiştene ser apê te yani parêzer jî dev ji apê te berdan tihê apê xwe parastin apê xwe dikî ew çawa dibe yani tiştekî bê yani aqil nemaye yani Gorî te jî got tiştekî organizekirî heye. Rast e. Yani tiştekî organizekirî hey yani ew narîn yani pirî narîn hatiye kuştin. Yani belki em nizanin ew mesela derd keve li gundê wan jî pirî mesela tikesî miriye ama nayê gotin nayê ziman. Mesela hepkî zarokekî jî hatiye kuştin ew jî li avê da hatiye dîtinê fakat wê çaxê savcî gotiye xeber bidî ez ê malbata te tehdît kirî mêrek negotî hê ena derdkeve meydanê
Yani aklı merv sakne. Çima hafkasa şoli kine ve mesele em mesele be avayı ki zelal nabel gorite. Herkes xorat şekit be o haşe halke civakil nava hevketiye. Abi çima zelal nakin el baver dikim ki ev narin malbata narin malbata ki politika yani az ava fahm dikim ev mesela narin jî yani ev tırsın ki keva politik ev keva politik ija ev nikarin derkevin jave der nakevin yani. Kuşna zarukan. Hele zaruken keçik. Ne politike? Ya kuştina zarokan şxu beri da keçkan kırın bin ardı ev zaten ev politik beri da politik ne ana zaroka mesela keç kabul nakin çuma mesela zaroka kur mesela daha hızdıkın ev ne tişteki hoş yani zaroka keç be kur be fark nake her duji yakın yani او خاص يعني از بيجم شيء يعني يعني اچ fikrim اشترا ya bejim iroç xud jiyana me da zaruk pırten kuştun. Mesela da iro vini de haberler da istismar hey ondan sonra taciz hey tecavüz hey man tiştiyana ki boy peşaroja me ne başın. O em tev pe xemginin yani em pe değişin dileme pe değişi yekce az ser bejim mesela vakti ku misakir verdattır Mesela narini. Mesela narini. Mesela sen narini az şu işi yok ama dilim ne tuhas az bxavettim. Yani ben doğru sertek. Avqazci az dibine etkiyevi damam o avqazci az pe heşiyam az pe dilimin heşiyam. Yani ne zanım mesele ki pır farklıya pır farklı dini zaman. Mesele ki politika dibine ve da siyaset heye. Yani az viya tam ne zanım ama az viya da fikrim rastibun nay zarar kirin, nay zelal kirin. Ez viya udikim ama em tevcid xwazin ku bê zelal kirin. Gorî te kuştina narînê de heman demê de ne kuştineka polîtîk e. Ez wî baş nizanim ama ez ji tara viya bêjim ne îro ez tenê îro xelqê Amedê û tevî Tirkiye dixwaze ku vê ewkanekê zelal bibe. Vê cinayetê zelal bibe. Dema ku tu lê meznet ki heşê raya giştî civakê tevlî heve zelalbûnek tune her carê îdaya gumanek dertê olê hewceyî bi zelalbûnê heye rayedar jî zelal nakin. Yani til sosyal medyayê dinêrî mesela her rojê tiştek dertê. Rokê ji heqê birê wê da dertê, rokê ji heqê apê da dertê, rokê ji heqê ê ku azmetmiş kirî, di heqê ê ku veşartî, ê ku perestendî, di heqê wî da dertê. Yalnız eştara tiştekî bêjim ez yek îro Ametlî olarak Diyarbakırlıyım. Vî tiştê hanekê tişkî wisa tarîtî danî ser me ez an dî eyv dikim li cîkê vê ez Diyarbekirlî me. Yani wisa ji me ra eyvek mezin çêbû. Yani hem ji ber ku sebî bû hem jî ji ber ku vê olayanê hatîn serî têda tişkî wakî çêbû. Em Ametlî em tev pê yani dilhêşîm bûn. Çünkü em çin derve em nikarin vêjin em Diyarbekirlî ne dî. Em eyv dikin em bibêjin. Çünkü tiştê wakî gerenî di vê sersala da nê serê merva. Fikra min nav gunda olayî bîye ve dişer. Muxtar cîzanê ê gund cîzanın durum çawayî bi xwe nayê fikirê. Normalde gerekî eger muxtar bi göreva xwe bike kî kirî gerek bi xwe ji dewletê re bêje ki bikirî. Filan kes kiriye da wiya kiriye da Elî kiriye da Welî kiriye gerek me ra rast xeber bide eger tu muxtar e. A dudiya jî çima nav du da gizlemiş dikin beşer didin. O mesele çi? Wî mesele çi ya feilkî pîs kirinin ya da ser evê شتر بيجم چه یا فعل کی پیش کردن یعنی نبوی ابا وان خرانه به düzen گندی وان خرانه به آد دیاری بلکی بوی اردو ملکا لابدو دقهرن جبوی بلکی ور کردن آسیسیاجی بلکی ناوان دتش کی بیناموسی خطا کی ور بیه نایم زمان آد سر بیا ودکن Devlet çima serve meseleni asakne o eşkere nake. Devlet serdegare ana devlet serdegare haya rapor abi otopsiya derken evi ona göre karar kibide devlet. Ama hani milletvekili dertten dibece malbat dost demeye hem tişte emzanın hem nabejin. Dere merhaba. Keski dosya vantına ve hayana açma dosya van ne kadar dosya van. Kaybi narin derket gündem eder Diyarbakır dünyayı da gışıyayım Türkiye'den bela bu jibobi yake vardı be. Yani bu yaz milletvekili Diyarbakır ama bir şahsıca münastıkın. Yani rast haber nadı. Jibovi yake
برای جو یعنی گلک تشتن مرا بین زمان برای کایرو ام بخو ام نکان نه تشتا بین زمان یعنی از واتندش وکی مثلا مروه کی ما شواز بیجم یعنی دل ما حمیا برین داره انا ام دخوازن مثلا کی بوی سبب کی واتشتا یعنی تینن میدان اونا تف جزا خو بگن یعنی تکون راس یا خو بین اب چاو بین زمان یعنی از نکانم بین زمان هیچ جزای خو ببینن هنی مثلا برین مجی گلک کنن بابه مجی مثلا ویر هوایاتی کشتن برای مجی یعنی گلک تشتن مر نکانم بین زمان وقت جوانه کی کرد کومروا بالا خو بده مسئله لکردستان کشتنا زاروکا نه پولیتیکه ولا تشمر بيجي يعني سريع بلدان تقول بوليتيكا يعني بوليتيكا يعني ارقد يعني قانون مثلا بيشي بقرن نيلن زاروك بين كشتن اما يعني يونتم بيشين ناقرن جار واتش تاتي ميدانه peki ام بيجي بپرسن نه دنیا کوره آواکرین و اف دنیاش بو زاروکا خوش به و آزاد و ایدی دماوی نه هاتی ایدی بس زاروکان کشتن زود هاتیه بخواد زود هاتیه لبله حال حاضر مملکت ما يعني ولات مدا و تشتی من نبینم دخوازن یعنی ایرو جوار باشش مرا سوی جوار باش یعنی دم دخوازن دم ان زودا وره یعنی دخوازن جبو زاروک یعنی تو گناهی وتنه تو سوجه زاروک چون به سوال به پرستی قتل کردن یعنی زاروک 7 سالی 10 سالی 12 سالی زاروک یعنی شما به قتل کردن بله تو زانی زاروکی مگلک چون اوغور جیلان و گلک زاروکی میدنا جهاتن قتل کردن یعنی بریم مثلا کانن بین جواب يعني او كي جوابه طبي صدقوني فرقيه نعينيه يعني همي هذا دم از نكان بفكرم يعني وقت دم بينم دلم بريندار بعد نكان تشكي بفكرم هو صار بند ساكن زياده كان بينش تشكيش دته ما باتا قالوا ايرو مثلا شو بي بيشي دهرن دته ما تسا كايان مزادكم تشي دته مندنه يعني يونتم سريدا شاشه يانشه ندر راسته ابي ويكنا خدي طالع بينا سري واجي ام حمي بي عجز بنا تركيا جنالي كرد وعرب وشركاس حمي بي مساله حسيانه بي عجز بنا تزاني خزير نبيا تزاني كريشي خدي بلا خو بديده از فيد فكرم başka كلام تشكل بيجم yani Ligorite kuşna zaruka ne politika jehnek yasak bence işte olsa gereken ne bin zaruk günah vatine günahkarın zaruk gereken ekrana تزانی کریشی بگونهن تو بیشی بگونهن زاروک فهم نکه تشتک belki برچاف دیت بیشی آوارابون infaz ویدان و هنداکرین تزانی تشتکی نباشه bu kurdajı ne başa bu gelemeci ne başa tezan em hami peyre hasbun em pey zede aciz bun gerek eftiştiha ne buna em yani çi roja avlida beli bu çiyi herkesi zani bu yani Ligori fikret de çiye yani çit fikri yani herkes tişki dibeci emci minavam çi bejin yani peki serite ana ne zalal ne sadı jboy ko serite zalal ve dve çi verekir yani ana çi bejin dereve ki hing dibeci nizam apevi diavi hing dibeci viyatki gerek ne bildi diye yani herkes yek tişki dibeci ama yani ancak egzanı ben lugun ek netirsin yani netirsin ha مالك مخام لوي قلت كاس ناخ خبرنا يعني خبر detirsin bana tişki detirsin ama çi kes nizane yani edbin biya genelde tahmin dikil siyasiye peki kuşna zaruk algorite kuşna narin guran ne politike yani edbin politike yani ya zaruk çava meradı kuşun ya zaruk merad çava kuşun ana vallahi ana yani zaruk ya em dibejinem حاجة حيوانة يعني كوشكا دسي ودرخن وي قد كشكي ما دسي وكتي دسي ودكوجن مش بيجن جوانا را لقولي ده داخوانيا انصاري اولو مروا çavat kare şiro ve beket çava şiro ve ki dakhuyana ansari oğlu yani evji tiştazanı ama da tersi yani açıklama kır tersana ne got vay dibejez yani men bist ingaz goten evi politikayı berdi jivi avay Paşa jgot ez bernadım. Vallahi bana avana. Tamaşavan neja. Li kuça kolanın amede em iro li ser kuştin ango cinayeta narin gurana haysali ağvin. Xalki amede li ber kuştina narine gelek behersu o nerazibune. Xalki amede desnişant ke o dibeje kuştina narine sadisat politike vek merineka politik
pek hatiye o usa penaset ke. Her uha şeniyen Amedê dibêjin ji bo siberoja zarokên me o cîhanek jiyanek azad û o xweşî were afirandin. Em jî vîya wayî dikijin dawiya bernameya xwe heta bernameyeka her şad û bextewar.